جارێکە دن وەزیرê derveyê Rûsya Amerîka bi avakirina keyanekî Kurdî li Rojhilatê Feratê tometbar dike û dibêje pêwîst e yekparçeyiya Sûriyê were parastin. Sergey Lavrov wezîrê derveyê Rûsya ragihand ku wîlayetên yekgirtiyên Amerîka hewl dide Sûriya dabeş bike û diweylekê ji bo Kurdan li Rojhilatê Çemê Feratê ava bike. Herweha Lavrov got ku Amerîka nahêle hevpeymaniyên wê ji nûvra navçeyên Sûriyeyên ku ji destê terorîstan hatine azadkirin ava bike û ev çend niyaza Amerîka dide xuyakirin ku Amerîka ji bo dabeşkirina Sûriyê kar dike. Wezîrê derveyê Rûsya got ku erkê tevaya welatên ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin vegerandin û parastina serweriya Sûriyê ye û civaka navdewletî bi giştî û Amerîka piştevaniya vê pêngavê dikin. Lê di rastî de û li ser erdê Amerîka berûva jî vê pêngavê kar dike û Amerîka rij de li ser avakirina keyanekî taybet bi Kurdan li Rojhilatê Çemê Feratê. Sergey Lavrov got ku Amerîka bi tenê navçeya Rojhilata Çemê Feratê ji nûvra ava dike. Hevpeymaniyên xwe jî li wê navçeyê neçar dike da ku projeyên xizmetgozariyê li Rojhilatê Çemê Feratê encam bide û ev çend wateya niyaza Amerîka bi dabeşkirina Sûriyê dide xuyakirin. û derbarê vekeşana hêzên Emerîkî ji Sûriyê, Sergey Lavrov got ku vekeşana hêzên Emerîkî ji Sûriyê wê bandoreke erênî li dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê bike. Lê ew bawer nake ku Amerîka wê biryara xwe cih bi cih bike.